Seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê wan pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 31 meha tebaxê ji sala 2019 a roja şemiyê, roja sebtê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwênin ji vê kitaba Eqîdetû Tewhîd, Eqîda Tewhîd nivîskarê wê Şêx Salih kurê Fewzan. Şêx Salih kurê Fewzan nivîsandiye eqîde ke der heqê tewhîdê de ye zaf tiştekî xweş e. Em gihane behsa çi? Me got mana kelîma şehadetê La eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah mana wê çi ye? Wî dî niha jî Riknê wê, yanî bingehê wê, şert û şurûtê vê kelîma şehadetê du şehadet in. Yek jê şehdeyiya ku la îlahe îllallah û yek jî şehdebûna ku Muhammed Resûlullah. Ev du kelîmê şehadetê ne. Erkanê wê çend in? La îlahe îllallah. Ha ji vir e la îlahe îllallah leha ruknanî du bingehê vê hene. Yanî du şertê wê hene. Yek jî en-nefyo wel-îsbato. Ewil nefî dikê, peyre îsbat dikê. Nefî yanî redkirin, îsbat yanî erêkirin. Ewil tiştekî tune dikê, red û înkar dikê, piştre tiştekî erê dikê, îsbat dikê, qebûl dikê, îtîraf dikê. Me dibê la. Ev la mana nefî ye, mana red e, mana înkar e. La îlaha nîne ti îlah, ev nefî kir. Ti îlahê mebûdê bi heq nîne îllallah, eva îsbat kir ji Allah pê ve. Fer ruknul ewwelu en nefî. Ruknê ewil nefî ye, yanî la îlaha. Ha ev la îlaha Gogo ti îlah nînin yubtîlu şirka, ew şirkê betal dike bi cemîî enwaî, bi çi texlîtê şirkê hene hemû betal dike, red dike, înkar dike, qebûl nake bi la îlaha şirk yanî ji Xwedê re hinek şirîka çêke. Yanî ji xeynî Allah bi Allah re ez ê îbadet ji hineke dî re bikim, ji tiştine dî re bikim, eva wa tişta dike şirîkê Xwedê. Ha divê ku em wa şirka hemûa em ji wa re bêjin la. No. Ve yucibul kufra Bi kulli ma yu'bedu min dunillahi Çiqa tiştê ku kufrê wacib bike avana betal dike, red dike. Bi kulli ma yu'bedu min dunillahi Bi çiqa tiştê ku ji xeynî Allah îbadet jê re tê kirin û kufrê wacib dike, ha va tişta em red dikin, em nefî dikin. Ev riknê ewil, naxwe di kelîma La îlahe îllallah de şertê ewil înkarkirin e, redkirin e. Divê ku em ewil misilman em tiştekî red û înkar bikin. Em ê çi red bikin? Wan îlahê sixte û batil û pûç em ê red bikin. Ruknê di dua em ê bê îllallah. We rukni sanî el îsbat. Yanî îllallah. Em tiştekî erê dikin, îsbat dikin. Yusbîtu, îsbat dike, tesbît dike ku enno muheqeq la yestehiqul îbadete, ne layiqê îbadetî ya îllallahu ji Allah pê ve. Ve yucîbu el amele bi zalîka. Êna wacib e ku tu vî tiştî emel dikê. Wekî ku tu dibêjî Allah pê ve kes ne layiqê îbadetî ya, ê dina xwe pê emel bike. Dina xwe ji Allah pê ve ji ti kesî dî re îbadet neke. Ha eynî ev la îlahe îllallah ev her du şertê ha di vê ayeta suretê Beqera 256 a de jî wilo hatiye. Weqed caa maana hazeyn rukneynî mana va her du rukna hatiye fî kesîr minel ayatî di gelek ayeta de. Ev her du ruknê ku me di la îlahe îllallah de gotî di gelek ayeta de jî derbas dibe. Weke niha suretê Beqera ayet 256. Rebbê alemê wiha kerem dike, Femen yekfur bittaxûtî, Kesê ku bi taxût kafir bibe, yanî taxûtî înkar bike, taxûtî red bike, taxûtî nefî bike û peyre weyu'min billahî wî dî îmanê bi Allah bênê, feqed istemseke bil'irwetil wisqa, feqed istemseke bil'urwetil wisqa, wî muheqeq xwe girtiya bi wê qulpa asê weya saxlema ku qut nabê, qetandin jê re nîna, yanî ku dînê îslamê ye. Yanî ku Quran e, ku şerîeta Xwedê ye. Na xwe di vê ayetê de ewil Xwe Teala dibêje çi? Divê taxûtî red bike, kafir bibe. Bi taxûtî divê ku em kafir bibin. Em bi taxût kafir in. Yanî em kafirê bi taxûtî ne, em ne kafirê bi Allah in. Em kafirê bi taxûtî ne. Yanî em taxûtî red dikin, em înkar dikin. Taxût çi ye? Ji xeynî Allah îbadet ji kê re were kirin ew bû taxût. Ji xeynî Allah kî qanûn û nîzama çêke ew bû taxût. Ji xeynî Allah kî emir li însana bike ew bû taxût. Ji xeynî Allah kî dawa teslîmiyetê ji xwe re bike bêwanî ji min re teslîm bibin, biya min bikin, biya qanûn û nîzamê bikin ew bû taxût. Haydî divê ku ew. Em bawermend çi bikin? Em wa taxûta înkar bikin. Em kafirê bi taxûta bin. Ey taxûtno! Em kafirê bi we ne. Em kafirê bi we ne. Yani em înkara we dikin. Em we red dikin. Em we qebûl nakin. Û em mu'minê bi Xwedê ne. Beze kafir jî kafir jî mu'minê bi taxûtî ne. Ew jî îmana we bi taxûtê wa heye. Û kafirê bi Allah in. Ez vê de divê ku moja veqetênî. Em Misliman jî em kafirê bi taxût in û mu'minê bi Allah in. Êdî kafir jî mu'minê bi taxûtê xwe ne û kafirê bi Allah in. Erê. Ha divê ku vê derê jî em were veqetandin. Naxwe ava got bê femen yekfur bi taxûtî mana la îlaha. Mesela la îlaha ez ti taxûtî qebûl nakim. Ez ti îlah û mebûdê qebûl nakim ev bû kafirbûna bi taxût. Min gava te got la îlaha yanî te got ez ji taxûta re kafir im. Ez ji taxûtî kafir im. Ez kafirê bi taxûtî me. Ez taxûta red dikim. Yanî gote tiştek red kir tu bûyî kafirê bûyî. Ê kafir jî ji bo ku înkara Allah dikin ew bûne kafirê bi Allah. Ê em misliman jî em jî kafir in. Em kafirê bi kê ne? Em ne kafirê bi Rebul Alemîn. Em kafirê bi wa îlahê sixte ne. Yanî em wa înkar dikin. Feqalo ve yu'min billahi ew jî mana illallah. Meca ewil la ilaha weke taxut kafir kir, înkar kir, peyre ku illallah îman bi Allah anî. Û ayeteke din jî behsa Îbrahîm aleyhisselam dike sûretê Zuxruf ayeta 26 û 27 Îbrahîm aleyhisselam ji bavê xwe re Û ji qewmê xwe re halo gotibû, Innenî bera'un mimma ta'budûna, Innenî muheqeq ez bera'un, ez î bêrî me, ez î dûr im, mimma ta'budûna, ji wan îlahê we yê sixte ku hûn ji wan re îbadet dikin, ez î ji we bêrî me. Yanî ez we qebûl nakim. Vayê ku ji xeyrî Allah hûn ji wa re îbadet û taet dikin, ez wana qebûl nakim, ez wa red dikim, ez wa înkar dikim, ez wa nas nakim. Îllellezî feterenî, Mesela ewil înkar kir, ewil înkar kir, payre dibêje çi? Îllellezî feterenî, ji xeynî wî Allahê ku ez ji tunebûnî ez xuliqandima. Ji xeynî wî Xwedayê ku ez ji tunebûnî ez çêkirima, ji wî pêva Ez îbadet ji kesî dî re nakim. Hemû. Naxwe gava ku innenî beraun ew bû mana la îlaha. Huwa mana nefî fi ruknin ewel ew bû mana nefiyê di ruknê ewil de. Gava ku îllellezî feterenî ew bû îdî mana îllallah. Gava Îbrahîm ji bavê xwe qomê xwe re got innenî beraun, ez î bêrî me, a weke got bû la îlaha. Got îllellezî feterenî, ji xeynî wî Xwedayê ku ez ji tunebûnî çêkirime, ew jî bû mana îllallah. Erê. Naxwe ê la îlahe îllallah riknê wê didona. Nefîkirin, ewil redkirin, înkarkirin, peyra qebûlkirin. Tiştekî înkar dikin û tiştekî qebûl dikin. Em taxûta înkar dikin û em Allah qebûl dikin. Êdî mana Muhammed Resulullah êdî riknê wê çend in? Erkanê şehadeta ku enne Muhammed Resulullah du riknê wê hene. Erê. Yek jî ebduhu ve resuluhu. Ev Muhammed ebdê Xuda ye û Resûlê Xuda ye. Naxwe divê ku em bawer bikin ku Muhammed ebdê Xudê ye. Yanî ew jî însanek e, ebdê Xudê ye. Wehuma yenfiyani el-ifrata we-tefrîte fî heqqihi sallallahu aleyhi ve sellem. Naxwe gava te got Muhammed ebdê wî ye. Naxwe ji ebdîtiyê zêdetir dibê haşa ez ê Muhammed kima kurê Xuda yan ez ê kima Xuda zêdê heqê wî jî tu nikarê bidî da û gava ku me got Resûlê wî ya tu nikarê heqê wî jî bixwê tu bê wele ne Resûl e. Ne îfrat ne tefrît. Îfrat got tu çi bikê? Tu aşirî kî tu zêdeyê heq zêdeyê heddê wî tu wî mezin bikî. Mesela Muhammed ebd e, ji ebdîtiyê pê ve wirdetir ne tiştekî dî ye. Haşa Muhammed ne Xuda ye. Muhammed ne kurê Xuda ye. Haşa zarokê Xudê nîn, Xudayekî bi tenê Allahu Ehed. Allahekî bi tenê ne weka tey Fillaha çi kir? Fillah dibê Îsa kurê Xudê ye. Hinek dibê Îsa Xuda ye. Û gava me got Resûl e, êdî dibê na wala ne Resûl e, ava vê carê te çi kir te zêdeyî te wî kêm jî kir. Naxwe Muhammed ebdê wî ye û Resûlê wî ye. Wehuwe ekmelul xelqî fî hatênî sîfetênî şerîfetênî û Muhammed di ve her du wesfa de ji hemû mexlûqata kamiltir û mukemeltir û qençtir e. Erê. Mana ku em dê Muhammed ebdî wî ye, we mana el-ebdî huna yanî el-memlûku yanî ew jî milk e. Muhammed jî milkê Allah e. El-abîdu ew jî îbadet ji Allah re dike. Yanî însanek e, ey ennehu beşer. Muhammed însanek e. Mexlûqun ew jî hatiye çêkirin. Bi mimma xuliqe minhu'l beşer, bi însan ji çi çêbûne ew jî ji wê çêbû. Însan ji Adem û Hewa ji dê bavekî çêbûne ew jî ji dê bavekî çêbû. Yecrî aleyhî ma yecrî aleyhî, bi çi bi serê însane de were bi serê Muhemmedê jî eynî tişt tê. Ana em însan, em nexweş nakevin? Belê, Muhemmed jî nexweş dikeve. Em însan, em birçî nabin? Belê, Muhemmed jî birçî dibe. Ew jî însanekî weke me ye. Em însan, em tî dibin nabin? Em tî dibin. Xewa me tê nayê, xewa me tê. Em diwestihin nawestin, em diwestin. Muhammed jî diwestê. Keyfxweşbûn, adizbûn bi me re peyde heye nabê. Gaha me keyfxweş in, gaha me adiz in. Tirs tê tiştê wilo. Pêxember jî weke me ye, însanek e. Eyn weke me însanek e. Dizewicê, dimirê, sax dibê. Yanî. Loma Xwe Teala di sûretê Kehf ayeta 110 de dibêje, Qul ya Muhammed ji wan re bêje, Innema ena beşerun mislukum, ez însanekî weke we me. Yanî ez jî weke we tî dibim, birçî dibim, dixwim, divexwim, radizim, diwestihim, diçim, dimeşim, cilal xwe dikim. Yanî ez jî însanekî weke we me. Di vir de ferqa min û we jev nîne. Awa ferqa min û wayê bi çi ya? Bi wehyê ye. Xwe Teala wehy ji min re şandiye ez kirime pêxember wa. Wextê ku ez ne pêxember bim wehy ji min re nehatibana ferqa min û we şev tune bû. Weqed weffa sallallahu aleyhi ve sellem el-ubudiyete heqqeha. Pêxemberê me tam heqê ebdîtiyê daye Xwedê. Yanî bê heqê ebdîtiyê çi ya? Pêxemberê me aniye ci. Û we medehehu Allahu Teala bi zalike Xwe Teala jî pesnê wî bi vê daye. Qale Teala Eleysa Allahu bi kafin ebdehu. Ma Allah ne besî ebdê xwe yî Muhammed a. Yanî belê. Min zî Xwedê pesnê wî dê. Xwe Teala dê ez besî ebdê xwe me. Ez kafiyê wî me. Di ayeteke din de Sûretê Kehf ayeta yekê Elhamdulillahî lezî enzele ala ebdîl kîtaba Hemd ji wî Xwedayê re bê ku kîtab nazilî ser ebdê xwe kiriye. Mezê Xwe Teala behsa Muhammed dike dibê ebdê min. Yanî wî ji ebdîtiyê zêdetir tiştekî meqamekî dî nedinê da. Di ayeteke din de Subhanellezî esra bi ebdihî leylen minel mescidil haram Sûretê Îsra ayeta yekê Paqijî ji wî Allahê re bin ku ebdê xwe bi şev birê kiriye di şevekê de ji Mescidil Haramê wî bire Qudsê îlel Mescidil Aqsa me dibê ebdê xwe. Mana Resûl Muhammed Resûlê wî ye yanî el meb'ûsû îlen nâsî kâffeten yanî ji hemû însanan re hatiye şandin. Çawa bi da'wetî îlallahî got da'wa însana bikê bal Allah va beşîren we nezîren. Yanî mizgîniyê didê bawermenda bi cennetê yê ku îmanê bênin mizgîniya cennetê didê wa û we nezîren û wa ditirsênê wa hişyar dikê ê ku îmanê newênê û kafira jî ditirsênê bi cehennemê. Erê. Naxwe we fi şehadetî lehu piştî ku me ji Muhammed re me şahdeyî da bî hatênî sîfetênî me şahdebûn da me got Muhammed ebdê wî ye û resûlê wî ye. Ev vê dem çi dikin? Nefyun lil îfratî we tefrîtî divê ku em di derheqê pêxember de fî heqî sallallahu aleyhi ve sellem em ney îfratê bikin. Îfrat yanî aşirî ku em Em wî mezin bikin. Haşa em em ji ebdîtiyê derxin, em wî haşa bikine Xuda. Ne ew we tefrîtî goyî de em wî zêde kêm jî bikin haşa em ê ne pêxember in. Eva fe enne kesîre mimen yeddeî gelek ji wayê ku dawê dikin ennehu min ummetihî gelek mislimanê ku nabê em ê ji ummeta Muhammed in. Afrata fî heqihî di derheqê pesnê Muhammed de zêde aşirî çûne. Wa ghala fîhî û tê de yanî ji hed derbas kirina. Hetta refe'ehu fewqa mertebetil ubûdiyetî île mertebetil îbadetî lehu. Yanî ser merteba ubûdiyetê re ya ew Muhammed jî ebdê Xwedê ya ji wê dirê wî bilind dikin bal merteba îbadet jê re dikin min dûnillahî. Ya îbadet ji Allah re nakin ji wî re dikin. Çi dikin? Fe-istagase bîhî min dûnillahî, Hawara xwe nagihîne Xwedê, hawara xwe digihîne Muhammed. Dibe ya Muhammed were me va. Ya bila çênabe ku dibe ya Muhammed were me va. Em ê be ya Rabbî were me va. Em ê hawara xwe gihîne Xuda. Wa talaba minhu û ji Muhammed dixwazin ma la yeqdîru aleyh illallah tiştê ku ji Xwedê pê va qeweta kesî pê nakeve. Got çi ye min qeda el hacatî. Yanî ji Xwedê pê va ancak hewceyê me biqedênî. Pêxember jî bê Nikare hewceyî kesî biqedinê, nekare feydê bidê kesî, nekare zirarê bidê. We tefrîc li kurobatî yan derdekî, nexweşîkê, belakê, kul û derdekê, musîbetekê ser rakê, pêxember jî nikare rakê. Her tişt kar û zerar, feyde û menfîet û zerar bi Xwedê ya. Û wel ba'dul axmeze hineka di hejêkirina wî de zêde aşirî çûna. Yanî dibê em ê hej pêxember kin, îdî haşa wî têne dereca. Uluhiyetê, weke ku Filaha Îsa haşa kire Xuda û kurê Xuda. A, wel ba'dul axir îdî hinek edî cehede rîsaletu îdî pêxembertiya wî înkar dikin û zehf kêmayiyê dixine li pey şopa wî nameşin. Û i'temede alel arai wel aqwalî û li pey fikrê xwe û gotinê ku muxalifê şerîeta Muhammed a. Yanî îdî mu yekcar Muhammed îdî qebûl nakin, dibê em bi ya hedîsê pêxember nakin, eme fikrê me, aqilê me çi ji me re bêjê, em ê wilo kin. Ve teessefe fî tewîlî exbarî û ehkamî û zaf zehmetî dane xwe hedîsê wî û ehkamê wî tewîl dikin. Hedîsa pêxember em bê halê dibêjin, dibê na na em bi ya Muhammed nakin, em ê ji xwe re çê. Aqilê me halo fêm dike. Yanî viya aqilê xwe dikin. Êdî ne bi wî şiklî ne bi wî şiklî. Bê heqê wî çi ye divê em wê bidinê de. Zêdeyê heqê wî jî em nedinê de û kêmî heqê wî jî em heqê wî kêm jî nekin. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesna ji Allahê Rabbî Alamin.